Ji bo zimanekê werger berî her tiştî afirandina têgehan, modernîzekirina ziman, bihêzkirina wêje û berdewamiya çanda netewî ye. Ku ji ber vî jî di Kurdî de ji sala 1909 heta vê demê bi awayekî sîstematîk werger têkirin. Ji zimanê îngilîzî, fransî, almanî, swêdî, fînlandî, rûsî, erebî, tirkî, farsî û hin ji zimanên din pirtûk hatine wergerandin. Şarazayên zimanê Kurdî dema wergerên Kurdî li hemberî zimanê pêşketî qiyas dikin ew didin zanîn ku wergerên Kurdî li hemberî wan pir kêm in. Lê dîsa jî sektora wergerandina Kurdî pêk hatiye ku gelek kes ana debera xwe jî li ser van wergeran tîne ku yek ji van kesan jî nivîskar Salih Kevirbirî ye. Ew herî dawî Pirtûka Yaşar Kemal ya bi navê efsaneya Çiyayê Agrî wergerand. Kevirbirî ji dengê Amerîkayê re xebatên xwe wiha ragihand. Kêfxweşî bi serbilendî dikarim bibêjim ku heta niha me 50,000 rûpel bi giranî ku ji Tirkî mikirine Kurdî, hinek jî kêm be jî ji Kurdî bûne Tirkî û di nav wan de yanî belkî 10-15 kitêb hatine wergerandin, min ji Tirkî wergerandine Kurdî û ji xwe gelek mesela çend kitêbê min bi çend zimanan çap bûne, Kurdî, Tirkî, bi Farsî, bi İngilîzî, bi Almanî. Wergerên ji bo zimanê kurmancî û zazakî hatine kirin ji klasîkan heta wêjeya modern dirêj dibe. Lê heta niha li Tirkiyê di warê wergerên hatine kirin da ti îstatîstîkek nîne. Lê tê diyarkirin ku wergerên ji bo Kurdî nêzîkî hezarin. Gava Salih Kevirbirî werger dike, dibêje wergerên ku di nava 20-30 salî de hatine kirin ji berhemên ku ji 200 salan wir da derketine zêdetir e. Ji bo me Kurda jî serpêhatiya wergerê ne nûye bi rastî jî gelekî kevne. Yani dema bedirxaniyan de jî em dibînin, hawarê ronahiyê de gelek metin ji zimanên biyanî bo Kurdî hatine wergerandin û hatine weşandin. Medya kitabevî bêtirî 30 salê ku li Stenbolê pirtûkên ku li ser Kurdan hatine nivîsîn, Kurdî an jî Tirkî difiroşe. Dema pirtûkeka Kurdî derkeve yekser tê vê derê. Rêbîn Özmen jî berpirsê vê derê ye. Lê ew karê wergeriyê jî dike. Ew dema bi tevahî rewşa wergerên pirtûkên Kurdî dide ber çavan dibêje pêdiviya zimanê Kurdî bi gelek wergeran heye. Asta wergerê cem Kurda kurmancî kêm e li gor miletên din, li gor asta got edebiyata megehayê de hinekî kêm e û kêm jî tê xwendin bi rastî. Wergerê me jî pir kêm in. Em dikarin yanî wextê ku em bêjin werger, çend werger têne bîra me yanî ev jî hejmareke pir kêm e yanî. Gelek pirtûkên ku bi nav û dengin ana ciyê xwe di nav wergerên Kurdî da digirin. Ji James Joyce, Shakespeare, Dostoyevsky, Kafka, Molière û gelek nivîskarên din. Lê pirtûkfiroşên Kurd radigihînin ku pirtûka Mirzayê Biçûk ji aliyê sê weşanxaneya ve hatiye wergerandin û wek pirtûkeka îkonîk herî zêde tê firotin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.